Netewa ku ji xwe hez bike û xwe nas dike ew e ya ku ji zimanê xwe hez dike. Ev gotin ya Apo Osman Sebrî ye. Yek ji damezrînerên yekem partiya siyasî ya kurdî li Sûriyê, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û yek ji kevira avakirina bingehîn ya parastina çand û zimanê kurdî ye. Di pêncê meha cotmeha sala 1905 an de li gundê Narincê li devera Kixtê li bajarê Semsûr yê Bakurê Kurdistanê Osman kurê Sebrî Axa ji dayik bûye. Di salên 1925 û 26 an de Osman li gel mamên xwe Nûrî û Şukrî tevlî şoreşa Şêx Seîdê Pîran bûye û hatin girtin ku her du mamên wî hatine sêdardan. Ew jî di zîndanê de ta sala 1928 an ma. Pişt re di lêborîneke giştî de serbest hate berdan. Osman Sebrî kesayetiya kurdî ya navdar xebat di ber mafên miletê xwe ji ciwaniya xwe ve ta dawiya jiyana xwe kiriye û raserî hejarî, bêcîbûn û xerîbiyê li ser dirêjiya temenê xwe hatiye. Di riya tevlîbûna bo partî û komele û yaneyan de Osman Sebrî ji bo bilindkirina asta têgihiştina civakî û siyasî ya miletê xwe xebat kir û alîkarî di rêxistina xweyîbûn ya ku di dawiya salên bîstê de hatibû avakirin kir. Her wiha hevrêzkirina xebatê di navbera rêxistina xweyîbûn û şoreşa Agirê de kir û beşdarî di damezrandina Yaneya Kurdistan li Şamê paytexta Sûriyê de sala 1938 an kir û beşdarî di damezrandina yekem partiya siyasî ya kurdî li Sûriyê, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya sala 1957 an de kir. Di sala 1969 an de ji karê siyasî dûr ket. Lê girêdana wî ya netewî û xebatkariyê berdewam e. Osman Sebrî hemû kar û mal û milkên xwe ji bo pêşxistina ziman û rewşenbîriya kurdî bi kar anîn. Nivîsandinên Roj Baş bi navê Bahoz, Çar Leheng, Derdê Me û du elefbayên kurdî, her wiha pirtûkên wî yên helbestan li Ewropayê hatin çapkirin. Xebatkar Osman Sebrî di yazdehê cotmeha sala 1993 an de li gundewarê Dirbîsiyê koça dawiyê kir û berhemeke mezin ji xebat û rewşenbîriyê li şûna xwe hişt.